Gorî agahiyan artêşa Tirkiye xalên YPG li çar gundan bombebaran dike û YPG jî bersiva van êrişan dide. Nûçegihanê Dengê Amerîka Zana Emer di derbarê vê bûyerê de yê me agahdar bike. Zana gelo derbarê vê bûyerê de agahiyên ça destê te de hene? Niha di îro saet derdora şeş de piştî nîro bi dema Qamişlo gundê Çetelê ku dikeve di navbera di girêdayî bajarê Dirbêsiyê ku dikeve navbera Dirbêsê û Serê Kaniyê de ku tepek li wir heye. Di wê dema hinkê de berî dora saet şeşan darê êvarî hêzek ji artêşa Tirkiyeyê xwest ku derbasî gundê Çetelê bibe û ew tepek ew girê gir wê derê xwest kontrol bike. Ji xwe hatiba kontrolkirin ew riya di navbera Serê Kaniyê û Dirbêsê dihat birîn. Di encam de encama YPG'ê bersiva wê dide. Di encama wê de tankek artêşa Tirkiyeyê jî tê teqandin. Li aliyê din piştrî teqandina tankê êdî Topbarandina wê herêmê berfirehtir dibe li gundê Kebez, Çetelê, Xennamiyê, Errada ev li rastî bombebarana a hawna tê ji aliyê artêşa Tirk ve. Li alîkî din taxên bakur yên Dirbêsiyê, bajarokê Dirbêsiyê yê ku nêzîkî sînor in, ew jî niha sivîl ji wê derê derdikevin û ji ber ku topên hawna li wê derê jî dikevin. Di encama Berê. Gelo van êrişan metirsîk ça li ser civakê çekiye? Niha ji xwe tê zanîn yanî ji bajarê Dêrikê heta ber hema li ser seranserî bajarên ê Rojavayê Bakurê Sûriyeyê sînorê hevbeş di navbera wê û Tirkiyeyê de. Niha metirsî li hemû bajar û bajarokên ê Rojava hene ku Tirkî di kîjan deverê de bi li rastî kîjan bajarî bi ku şer hebe. Niha li Qamişlo jî hinek ew metirsî derket holê. Taybet piştî êrîşa Tirkî li ser gund herêma li herêmên ê Efrînê û niha li Dirbêsiyê êdî asta metirsiyê zêde bûye. Niha bangek jî hebû îro endamê endamê hevserokê Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê Birêz Aldar Xelîl di meşa ji piştgiriya YPK'ê dijî got, Em ji gelê xwe dixwazin ku êdî tedbîrê xwe nî ewlekarî bigirin ku ji aliyê ewlekarî dibirin. Belê. Nûçegihanê Dengê Amerîka Zana Emer di derbarê va êrişê de em agahdar kirin gelê sibas.